Mijara komkujiya şeva Newrozê li Cundurêsê hêşta karvedanên wê li ser asta navxwe li ser asta derve berdewamî hene. Derbarê vê mijarê min mêvanek heye Birêz Şelal Gedû Nûnerê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriya li Hevpeymaniya Niştimaniya Opsiyon a Sûriye li Sûdiyê mêvanê me ye Birêz Gedû tu bi xêr hatî. Êvar baş. Êvar baş têr. Destpêkê ji civîna we digel Wezareta Derve ya Tirkiyeyê dest pê bikin. We çi ji Wezareta Derve ya Tirkiyeyê re got, wan çi bersiv ji bo we hebû? Ême roja pêncşema rabirdû li bajarê Enqerê paytexta Tirkiyê li Wezareta Xariciya Tirkiye me şandeke Tirkî mesûlê dosya Sûrî li encûme li Wezareta Derve û tîmê li gel me dîtin em kom bûn û her mihwera civata me li ser komkujiya gi li Cindêrsê rû da li şeva Newrozê. Ême me nerînê Encûmena Niştimanî Kurdî gihandin Tirka û me ji war ron kir dewafi'ê vê cerîma ku çêbûyî ji ber ku dewafi'ê wê ême em dibînin ku dafi'ên unsurî ne bêtir Ev xelkana xelkê ne weko xwe, ne weko seqafeta xwe, ne weko dînê xwe, ne weko taîfeta xwe nikarin qebûl bikin, bo vê yekê ev komkujî dirust kirine. Û ev tedaîyatê wê gelekî mezin in li ser Yekitiya Muaredê û li ser hemû opozisyona Sûriya. Û me dawa li wa jî kir ge ev xelkê ku komkujî kirine li dadgayên Tirkî bên dadgakirin û her sezayê wa jî, cezayê wa li Tirkî cezayê xwe bixwin li nav hepsê Tirkiya. Ji ber ku Encûmena Niştimanî Kurd bahweriya wê tune ye bi wan dadgayê gildeverê li jêr desalata opozisyona Sûriyanê û her qaidê fesîlekî jî li wan devera weko em zanin li deverê xwe li bajarokê xwe li çend gunda hakimekî mutleq e. Ne perlemanek ser heye muhaseba wî bike, ne yasayek heye lê vegere, Ne kesik heye muraqeba wan bike, bo vê yekê îmana me bi hepsê wa jî nayê. Karin wa kesa têkin hepsa lê dima ha bi navekî di, bi tezkereyek di, bi rengekî di wîna azad bikin û wan berdin. Bo wilo me ji tirka jî xwest û me ji emerîkiya jî xwest û me ji frensiya jî xwest ge ev kesana bên dadgakirin li bajarekî di û li Tirkiya bi li hemû baştir. Helwêstê wan yên Tirkiya, yê Fransa, yê Emerîka helwêstêkî erînî bûe derbarê vê komkujiyê? Yanî seqfekê zemenî ji we re daye ku heta filane rojê yan filane tarîxê wê daxwaziyên we cêbecê bikin? Daxwaziyê me Tirkiya bi me re muteatif bûn û gotin ê me em ê çavdêriya dadga jî bikin û em ê çavdêriya sezayê wa jî bikin û em ji dû vê meselê venakişin û ev di bîr û bala me de ye û em va tiştê ku dibêjin Gelek tişta em jê zanin. Wê tenê çavdêriyê bike Tirkiya wan yan dê bandorê li ser wan çekdaran dirûst biketin ewên ku ev kare bi vî karê rabûn, bi vê komkujiyê rabûn di nava Cundirêsê de. Dewleta Tirkiyê yanî biryara wê di destê muesesata de ye û her wezareta derve wilo ji me re gotin yanî ku cêş heye û Emin heye û gelek cîhatê din hene ku biryarê li ser van tişta didin. Lê me Wezareta Xericî dî, Wezareta Xericî bi me re etfa wê diyar bû û bi me re û bi nerînê me re mutedamin bû. Lê Emerîkiya gotin ev tiştê ku hûn dixwazin, mesela ku em wan bibin mehkemak navdewletî ev mesela gelekî zehmet e û yasa ne li canibê we ye. Tiştek tune ku karibe alîkariya me bike ku em rajin va kesa Ji Cindêrsê bibin meselen Lahay ya bajarekî din li Ewropa ya li deverek di ewan dadga bikin û û seza bikin. Di bahweriya min de a nêzîk a ku mumkin e bêtir tehqîq bibe em dozê bikin ku li Tirkiye ewana dadge bibin û seza bibin mumkin e. Tu dibêjî di baweriya min de. Ew di bawerî û têgihiştina we weke şanda Encûmena Niştimaniya Kurd Sûriya li hember Tirkiyeyê yan Tirkiyeyê sozek ji we re daye Ku wê kar biketin li ser vê dosye, ev dosye yanî her wiha neçe. Tirkiye soz dan me gi em ê bi hevdu re muteawin bin derbarê vê dosyê. Lê tiştê gi me danîn ber wa û me ji war gotin ew ê jî bi hevdu re guftûgo bikin. Û gotin jî di dawiya civatê de me îtîfaq kir gi tewasula me û hevdîtinê me û kontaka me û diyaloga me wa bi hev re berdewam bi. Ê me em dibînin têkiliyê me bi Tirkiye re gelekî giringiya wê heye bi taybetî derbarê vê dosyeya ha. Ge em nikaribin dengê xwe bigihînin Tirka û em ji Tirka re xweşik meseleyê şirove nekin, di bahweriya min de ev cerîme jî wek hemû cara em ê di gijberî pênc sala heya niha di di derheqê xelkê Efrîn û Cindêris û Serêkaniyê û Girê Spî dibin her wê wa berdewam be. Di derbarê vê dosya giştî de her me dawa li wa kir jî. Baş e, Berêz Gedo. Berêz Gedo, her kes dizanîtin ew çekdarên niha li Efrînê ne, li Cindirêsê ne di bin tewcîhat û saporta Tirkiyeyê de ne. Mane? 10 roj zêdetir derbas dibin li ser komkujiyê. Heta niha tiştek nehatiye kirin. Hem ji kujekan re hem ji wan çekdarên niha di nava Efrîn û Cindirêsê de ne. Hin dibê û baweriyê de ne di rojên dahatî de, di demên dahatî de Tirkiye helwêstê xwe biguherîne, wan çekdaran ji wir derbixîne. Bikujan bibe dadgehê, dadgehî bike, ji nerîna giştî re aşkira bike? Ew ê ku komkujî kurên çar ji wa anheka hatine girtin, di do ji wa hîn nehatine girtin, li wa digerin ku wa jî bigirin ev yek. Bo meselê din me bi xurtî danî pêşiya wa û bi ronî bi eşkere mesela vegera xelkê divê ku planek bê danîn, ew jî li ser muwafiq bûn ku em planekê bi hev re karibin deynin ji bo vegera xelkê, xelkê Efrîn û xelkê Cindêris û xelkê Serêkaniyê vegerin ser mal û milk û modanê xwe. Me ji wa re got gelî bira li Efrîn berî ku ev Çekdar têkevin, efwan li serê kaniyê berî çekdar têkevinê hejmara kurda dor û berê 35 heya 40,000 kes bû. Anheka 50 kes mayî kurd tê de. Kesê kurd mebesta me. Ev waqe çê nabe divê ku ev mesele em bi hevdû rikaribin xuteyekê dênin û divê win demanata bidin me bidin Encûmena Niştimanî Kurdî gi xelk jî îtmînan bibin û hino hino vegerin welatê xwe vegerin ewê xwe. Binpêkirinê din jî got dibin yanî li ser darê zeytûna, li ser mesela xetfa xelkê, mesela ferda ê tawata û dara iba ev tiştana tev di ser maseyê me bi tirka re guftûgo kirin bi ronî û bi eşkere. Tirk heta hedekê heta redeyekî mezin wek me got bi me re muteatif bûn û nerînê me fêm dikirin. Guftûgo ne. Yanî di siyasetê de seqfîş heye, seqfê zemenî jî heye. Seqfek ji we re da heta çendê din tarîxek, mêjûyek ji we re danî? Seqfek belkî di siyasetê de jî xelk seqfa danayên yanî ê me weke tecrûba me yanî hevdîtinê me bi xelkê re kesekî ji me re nabêje mesela dehê mehê ya bîstê mehê em ê vî karî bikin lê muhim be gi giringî hebe me ji wa xwest gi fişarê li wan çekdara jî bikin û li opozisyona Sûriya bi giştî jî bikin Ge karibin helekê ji van bin pêk yanî van tiştê ku tecawuzatê ku tên kirin bi serê xelkê, xelkê Efrîn û Cindêrsê helek jêr bê danîn û her wiha me ji war keşif kir û me got jî ge ev fesailê çekdar li wan devera bûne hukamê mutleq yanî heta serokê opozisyona Sûriya berî demekê Salim El Muslit çû wan devera êrîşî wî kirin û kirin ku bikuştana û berî wî jî serokê Heyet Tefawut çû her êrîşî wî jî hat kirin. Tamam. Ji bilî ji bilî Tirkiye hing bi opozisyonê re Wezareta Derve Amerîka Fransa re jî civiya bûn. We çi ji we re got, wan çi ji we re got? Eynî tiştê ku me bi Tirkiye re munaqeşe kir û me diyalog kir û guftûgo kir her bi Amerîkiya re jî me diyalog kir. Lê Amerîkiya tiştekî hinkî balkêş ji me re gotin ser mesela hebûn û tunebûna Enekesê di nava koalîsyona Sûriya de û bi eşkere gotin eger win ji koalîsyonê xwe bidin alî win hew feydê didin rejêma Sûriya win hew feydê digihînin rejêma Beşar El Esed û Amerîkî nerîna wa wayê gi divê em beşek bin ji koalîsyona Sûriya û her wiha Tirka jî bi vê meseleyê hinkî baş nêzîka wê bûn gotin divê win kutleyeke asasî ne di nava koalîsyona Sûriya de. Baş e. Beriya niha Beşek ji serkirdeyên wan yên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyeyê digot, Eger bersivên me erênî nebin li ser dosya komkujiya Cindirêsê, yanî dibe di demên dihatî de bigehîte wî astî em xwe ji îtîlafê jî vekişînin. Niha jî li ser vî helwêstî hîn berdewam in. Ez dibê belkî enekesê ti beyanek eşkere derbarê vê meselê tiştekî wan nivîskî nivîskî nehatiye gotin. Lê mesela ku yanî serkirdekî li dereke tiştek gotibe ez nizanim mimkun e ew ne helwêsta enekesê a A resmî bi, a fermî bi, lê nerîna enekesey fermî an haka ku beşek ji koalîsyonê û her wê berdewam be di kombûnê koalîsyonê de û her kêşê ku heye ê li wa devera wê li ser masa koalîsyonê û ser masa dewletê aliyê jî bê guftûgokirin. Derbarê vê dosyê tiştek ji we re neyête kirin. Ji aliyê Tirkiye, ji aliyê Emrîka, ji aliyê komelgeha nêvdewletî de jî hîn xwe ji îtîlafê navekişînin. Ê me li ba me ne metrûh e halê hazir ge em ji nava îtîlafê derkevin, em ji nava koalîsyona Sûriya xwe bikişînin. Koalîsyon ê me em dibînin ge îtarek e, em di xîlala wê re dengê xwe digihînin welatên alemê, em qediya kurdî dibin li ser masa navdewletî guftûgo dikin. Amerîka, Fransayê axiftin we hatin guhertin. Yanî beriya niha hîn tundtir bûn li ser helwêstê xwe. Lê piştî civînên hewa hinekî nermî nîşan daye. Helwêstê me her helwêstê berê ne. Her beyana enekesê a gol emîndariya giştî derket ew helwêsta me ye û her ew xalê ku di wê beyanê dihatin me li wê derê li ser masa Tirkiya û li ser masa Amerîkiya û li ser a Frensiya jî me guftûgo kir û munaqeşe kir. Zor baş e. Birêz Şelal Geduh, Nûnerê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriya li Hevpeymaniya Niştimaniya Opozîsyona Sûriye li stûdyoyê tu mêvanê û gelekî spas. Spas bi we ji gelek memnûn. Her bijît.